Hasan Sabas, Doğru Haber. Faşîzma Korewî û Cîhanî. Ev demek dirêj e ku şano û tiyatroyeka kerîh tê lîstin. Rejîma terora îşxalê li Xezeyê tevî hemû bertek û nerazîbûnên navneteweyî sûcê xwe didomîne. Herî dawîn digel qerara Dîwana Edaletê ya Navneteweyî li herêmên sivîlan qetlîameka mezin pêk anî. Li rojavaya bakurê Refaha Xezeyê bi çekên giran êrîşê çadirên Filistîniyên ku li nêzî depoyên Ajansa Alîkarî û Avakirina Koçberên Filistînê ya Neteweyên Yekbûyî dijîn kir. Filistîniyên ku ji cihê xwe bûn di vê kampê de diman. Rejîma îşxalê negotibû ku kampê tehliye bike, gotibû cihê bi ewleh û bi emniyet e. Dihat gotin rejîma îşxalê wê êrîşê vê kampê neke. Di encama bombebardimanên giran de gelek zarok şewitîn û canê xwe ji dest dan. Televîzyona dewleta Almanyayê ev qetlîama wehşî weka operasyona terorê ragihand û eşkere kir. Bi rastî çeteyên siyonîst, siyaset û medyaya Alman, rêveberiya Amerîkayê jî dizane ku Hemas ne li wê derê bû. Bi qestî li wê derê qetlîam pêk anî, bi vî awayî hewlê dide ku îşxala xwe meşrû û normal bike. Lê baş dizane ku van qetlîamên ku pêk tîne li gor peyman û lihevhatinên navneteweyî sûc e. Weka me di serî de got, şano û tiyatroyeka kerîh tê lîstin. Welatên ku ji xwe re dibêjin şampiyonên heq û mafên mirovan riayetê Peymana Cenevreyê nakin. Lewra li gor Peymana Cenevreyê divê di rewşa şer û herbê de sivîl bên parastin. Di ser de dibin alîgirên rejîma Siyonîst a ku qetlîamên wehşiyane pêk tîne. Dinya êdî bûye gundekî cîhanî û korewî. Di tiyatro û şanoya ku tê lîstin de mirovên xirab her tim mazlûm in. Li paş sehne û perdeyê faşîzm û qewmiyetperestî qeyd û bendên herî sereke hene. Ger ji teref xwedî hêz û xwedî quwetan ve bê xwestin hema tên guhertin. Kesên ji bo cînayetên çeteyên îşxalê nebêjin qirkirin her kesên ku ji xwe re dibêjin însan gelek ecêbmayî hiştin. Kirin nava dehşetê. Lewra van xwedî hêz û xwedî quwetan şermezarkirinek piçûk jî nîşan nedan. Lewra sicîla wan jî di vî warê de gelekî qirêj e. Mesela Amerîka piştî 11 Îlonê Afganistan îşxal kir. Di vê dema îşxalê de her kes, her cî û her tişt kir bin hedefê xwe. Mekteb, nexweşxane, camî bombebardman kir. Qetlîamên mezin pêk anî. Êrîşên berbûyên daweta kir. Lê pirê caran nedigot bi şaşîtî hatiye hedefgirtin. Wexta ev sûcê wan mirov didin ber rûyê wan, bi eşkere dibêjin Peymana Cenevreyê nas nakin û dibêjin ev peyman di wexta êrîşan de ne derbasdar e. Siyonîzma ku dinya ji xwe re êsîr girtiye wiha dibêje, Hiqûqa xwedî hêzan. Navê vê yekê digel hemû îtirazan faşîzm e, qewmiyetperestî ye. An niha kesên ku Filistînê weka dewletê nas nakin û îdia dikin ku riayetê peymana navneteweyî nakin, hukmê Afganistan û Iraqê kirin digel sîstema dewletê hebû jî riayetê peymanan nekirin û bi eşkere digotin em ancax didin mehkemekirin. Berxwedana li hember îşxalê li gor hiqûqa navneteweyî heq û mafek e. Lê digel vê heq û mafê Amerîka û dostên Amerîkayê li Iraqê kesên ku li dijî îşxalê berxwedanê didan weka terorîst diwesifandin û dîsa bi eşkere digotin Peymana Cenevreyê nas nakin. Li ber vê yekê tu maneya vê yekê tune ye ku meriv saziyên civakên sivîl ji xwe re weka cî û merciyên çareseriyê bibînin. Ji xwe ev saziyên civakên navneteweyî yên an niha mewcûd in û hene li hember meseleyê kor in. Bi nedîtinê li meseleyê dinêrin. Sewciyê Mehkemeya Cezeya Navneteweyî Xan di beyanata xwe ya dawîn de wiha gotibû, Bi demokrasî û mehkemeyê ez nabêjim Îsraîl weka Hemasê ye, helbet na. Ev sewciyê ku rejîma îşxalê ya faşîst, siyonîst weka demokratîk dibîne, helbet wê îdareya Xezzeyê nebîne û nas neke. Ji ber vê yekê wê edaleta vê sewcî çawa be, çiqas be? Yan jî wê exlaqî be qerara ku dide. Bi rastî beriya Sewcî Xan Serokê Amerîkayê Biden wiha gotibû, Îsraîl û Hemas ne weke hev in. Beyana Sewcî jî vê beyanê piştrast dike. Bi kurtasî hiqûqa navneteweyî faşîzma korewî meşrû dike. Ji xeynî vê yekê ne tiştek e.